Belê li hinek deverên Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê dema çinîna ceh dest pê kiriye. Cotkarên Til Temirê bi taybetî ji mewsima îsal ya ceh ne zêde razî ne. Li gorî wan par mewsima ceh li herêmê geleke baştir bû lê xwediyê deraseyan yên ku ji bo rakirina êdî berhemên çinînê jî bi gazinc in dibêjin heta niha wan mazota ku pêwîst e ji bo wan were bidestxistin û dest bi xebata xwe bikin wernegirtine. Li ser vê yekê jî nûçeganê me Mihemed Badirî û hevalê me yê kamerevan Mehmûd Îsa ji Til Temirê têkildarî çinîna destpêka ceh jî radigihînin. Bînerên hêja li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi taybet li Cezîra Rojavayê Kurdistanê çinîna ceh dest pê kiriye. Îro jî li bajarê Til Temrê cotkarê bi navê Mihemed dest bi çinîna cehê xwe kiriye. Li gorî Mihemed dibêje sala par baştir bû ji îsal. Ji ber dibêje par min av dabû, îsal jî min av nedabû, berhemê wî kêm e. Xwedê îsal kêm e tîyê na û çika tu bêjê ceh kêm e tîbûnê. Te çi xwende çandibû? Bi Xwedê salê çûnî 30 dolim bû îsal min kirî 10 dolim. Li eno me av neda û qedereta min negatê ma min idî çêkir. Îsal baş bûye salê sala çû? Na wala sala çûnî çêtir bû. Sala çûnî me av dabû. Baran jî baş bû. Îsal qedereta min negatê min idî pê wer kir. Niha çi qut dikê? Bi Xwedê ana yek û nîv qut dikir salê çûnî sisê qut dikir. Îsal yekî yek û nîv heya didayî zêdeyî dida qut nake. Bînerên hêja ji xwe navçeya Zirgan û Til Temrê yek ji navçeyên ku rojane artêşa dewleta Tirk û çeteyên wê topbaran dikin. Cotkarên vê herêmê jî ji tirsa zeviyên wan ku bişewite dest bi çinîna ceh zû kirine. Ji xwe xwedanê derasê jî li kêleka wan girî û gazinên wan heye. Dibêjin amadekariya mûsimê hatiye kirin lê heta niha yek lîtir mazot negaştî wan. Xwedê hêviyê me hene ki îdare zû mazotê bidin cotkara ji bo ku em karibin karê xwe bikin. Ji ber heya ana tiştek nedane me, ti îcraat jêr çê nekirine. Wexta çinînê yî û mazot tê. Me bi hurrî ana kirî em dişixulin. Gorî tê diçîne îsal mûsim çawa ye, çinîna ceh çawa ye? Xwedê dolma xwe dor çewalekî, kêmî çewalekî, zêdeyî çewalekî. Îsal baş bû ya sala par? Walla cîna sala par baş bû, cîna sala îsal baş. Li gorî Desteya Çandiniyê ya Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê îsal bi qasî 5 milyon dolim bi genimê avî û bejî hatiye çandin. Li kêleka wê jî bi qasî 1 milyon hektar ji ceh bi bejî û avî li herêmê ji aliyê cotkaran ve hatiye çandin.